Ji bernama Çanda Dayikê dema xweş bê temaşevanê hêja û delal em ê îro bibin mêvanê gundê Bilêc. Gundê Bilêc girêdayî navçeya Tirbespiyê ye. Em ê niha derbasî cem dayikê xwe bibin. Hem dayikê xwe ziyaret bikin, em ê radestî temaşevana bikin. Niha jî li benda me bin em ê derbasî gund bibin. Merhaba ji te re. Ehlî û sehlen. Çawa yî? Sax bî baş elhemdulillah. Em karin heme navê te nas kin. Navê min Fensa ye. Ser çavê min ser serê min. Ser çavê neyêşin. Hema hê jî em bêhtir temaşevan jî te nas bikin. Fensa kî ye, ji ku derê ye? Fensa, Fensa, Fensa Xelîl. Ez sîha mezin im. Erê. Ez 15 salî min ez dî ez 15 salî bûm ez hatime Bilêc. Erê. Û û şixulê berê pûş bû, nan bû, kaleyî bû, pez bû. Hingî ew şixul bû. Heta ku keçikê me û kurkê me çêbûn me gihan vê ca hebkî ew çûna herekî deverekî em jî nûka li malê rûniştin em rehet bûne hebkî nûka vê cem xweşiya xwe dibêrin. Belê. Erê. Te got şixulê me pûş bû û çol bû. A û poz bû û şixulê malê bû em çûne çola em çûne pûş em çûne paleyê em çûne pembuwa em çûne darika em dihatine malê nû me şixul hindirû dikir heta ku vê ca keçikê me û zarokên me me gihan. Ku piştî me gihan wê ca hebkî em malê rûniştin wê ca wa ji me re dikir. Belê. Ji me re dikirin çar keçikê min çar kurkê min. Xwedê emrê ya dirêj kir. Xwedê ji te razî be. Kesî alîkarî bi te re nedikir? Belê piştî ku keçikê min mezin bûn wê ca wa jî alîkarî ji min re alî min dikirin. Çûne pembûwa min nanê wa dibir, min xwarina wa dibir vegerham dîsa min îşê xwe yê malê dikir. Heta keçikê min min gihan û heta gihana hedê zewacê her keskî ser riskê xwe çûn û xortê me jî du li vir in du jî çûne derve. Xwedê emrê ya dirêj ke. Xwedê ji te razî be rehma Cî. Ji xwe te behsa pembû jî û gihana pembûwa jî û te ji keçikê xwe re. Em çûna keçikê me çûna pembû min anî min xwarin çêdikim dibire ji keçikê xwe re. Heta xwarin dixwarin careke din firaxê xwe dayîn û dihat mîrê şixulê hindirû min dikir û min îşê hindirû dikir min şîv ji wan re çêdikir heta dihatine malê. Û heta ji hingî ve heta ku gihane şixul ku gihane zewacê rizqê we hat ew çûn vê ca em li malê man. Xortê me do cê bûn her keskî çûne malê xwe. Do jî çûne derve. Vê cenha îş nema ji me tê ew dişixulin. Her hey meaşê me ji me dişînin. Ez û Hecî ne têra me dike elhemdullah. Belê. Tu ê vê dê ji vir re çawa ne? Her du Walla ê vê dê jî feqîr in. Ew jî têrî xwe tên. Tişê ji destê wa diqedê ji me re jî dikin pîrekê wa keçikê wa têne alî me û tişê ji destê wa diqedê jî dine me walla. Belê. Arê dî xwe nadine alîkî ji ber me walla. Belê. Texsîr nakin. Belê. Ava şixulê ku ji me tê şixulê dinyayê ev e. Belê. Kam bi hevdû re her nesîha te got ez sîha bûm. Erê wala. Wexta hê dikeçik te ev qa kar dikir yanî nîsk û pembo ev tiştê Na na. We çi dikir wexta dikeçik? Ez û xwe xwehka xwe û birakî me bûn. Em cim amîn bûn. Am barê me û diya me biçûkaya me demir. Te çiqasî zehmetî dîtin wexta te zarok anîn û karê çolê te kir. Erê wala min hingî me. Hinekî ew zehmetiyê berê ji me re behs kir. Em diezivîn wala em diçûne pûş em çûne pemboa. Me pez dihilanî û danî û em dergûş bûn û dûrî wecihê û em halekî bûn heta ego me me xwe diqedan me parîk nan dixwar. Erê walla. Ew çîrok digotin çîrok zarokê xwe re digotin. A çîrok Te çîrok hafiz kiribûn hingî te zarokê xwe re digotin. Me biçûk bûn me gihan digot yadê kam çîroka ji me re bêje hingî televîzyon nebûn. Belê. Me pembû me dida hevdû me ji xwe re pembû ditanî divekir û em ji wan re me çîrok digotin heta goçê me pembûyê xwe xilas kir em dirazdihan heta me dibû sibeh. Çîrokê we çi bûn ê wê demê? Çîrokê me çi bûn welah çîrokê ê her keskî me di hema xwe de digot. Di hema xwe de hema em jî di hema xwe de em jî me yekê li vir ji me re jî bêje. Ê yek hebû go navê yekî go sê bira bûn. Ez çîrokê ez ji war dibêjim. Erê te zarokê xwe re digot. Zarokê xwe re digot. Belê. Go sê bira bûn do ji dê û bav bûn û yek ne ji diya wa bûn. Belê. Go diçû bi hevdû re dieyşîn go hertikê ji dê û bav ji birayê xwe dientandin. Dientandin gotin ku me nexemî vîna niza çilo dercênin. Got rabû de hatin rokê gotin navê kurik e. Em ê bê navê Ûsiv bû. Gotine ku Ûsiv got çiya? Got wela êdî hakimê me yekî hakêkî hakim derî ha nayê te dixwazî here. Çû ba hakim got ka hakim tu çi dixwazî? Got wela qesrek dibêjin bî wî alî ya gelekî dûr e divê terê wê qesrê Sê sê mersefê zêr lê hene tu ji min re bînî. Ev ji oda min kêm e. Ê kur girî yekî ne gelkî mezin biçûkê her dika bû. Ku raşe darkê xwe bir û anî û hêdî dilê kul got çû qesrê. Çû qesrê li meyzênê gûyî pîrek tê de ye. Got ê pîrê gotê got niha tu çi digerî ta tê çê? Got welleh ma ez hatime çê bi xwedî hal û meselê min û hakimê min vênayê û ez şiyandime vêna. Got zanê got çiye got here sibe were ez ê bi her sê got çiyê tu bêjî ez ê dime te heta hakim ji û dê here. Got rabû kurik xwe da alîkî. Xwe da alîkî ka bê çoxtê pîrê gotê da got çû. Meyzan got pîrê tenê ye. Got rabû raşte her sê mirsefa û û got lazim e tu raşt va mirsefa tu li pişt xwe nemegzî. Û raşte wa mirsefa û pişt xwe nemegzand hat. Weka çû û dihat gûyî ode gerhaya min re mir jê tî ê berê ne. Got rabû rabû raşte her sê mirsefa li ber hakimê xwe dan. Got rabû ê hakim deng nekir pê çavî maç kir û raşte got em xulamê xwe got her sê mirsefa biba. Got rabû ew mirsef birin. Ha roke dî du roj sê çar û ketine neqebê bira got va girtin negirtin va dîs çû hat. Got rabû dîs çûn gotin hakim got hakimê min got çiye got wella dîsekî Got tiştekî dî ji oda te kêm e. Got çi kêm e? Got weleh sê qaz hene li filan derî ne herî wê nefsa wê ye oda hakim e. Got rabû dîsa çû. Got çû got rabû di meyzênê got pîrê ne li wir e. Digerê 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 li meyzênê ê hakim ew dibîne. Got niha tu çi digerê? Got weleh pîrek li vê dî de bû ez hatime cim pîra xwe. Got dîsa tu hatiye çi? Got weleh hal û meseleyê min bêne dîsa ez hatime sê qaza. Sê qazê zêr in hakimê min got te zî sey te jê kim. Û pîrê got dera î heve her du roje here here heta hakim wê di herî zê di me dest de. Got rabû çû. Wela rokê dûa dîsa li pîra xwe veger. Ha hakim ser pişta wî ye nikarê xwe bidê alîkî. Wela çû hat bû roja dî gotê got ji te ve her sê qaza bike bin kire nav qefalekî û kire bin çengî de got de here. Çû rabû ew jî li bin ber hakimê xwe danî. Ê hakim rabû hakim dîsa li hevdû mecizandin û Cim hakim me. Gote wana, gote yê hakim gozê cim te miz nema çim. Hakim got na mala min deba na. Mala min deba. Ha çendekî ma, wellay çim serkî di me herdu birayê xwe. Çû serkî da herdu birayê xwe got herdu bira hên ma got hê til va dayê got qey va de ma çim got me de got çû cim hakim got erê çû cim hakim. Got rabû rokê duwa siya ma got ê bira dîsa lê fitilî. Çûn gotin ey hakim got hal meselê Ûsif bênayê. Hej kerema te hebir wilo daxistî hebir wilo bêyadî. Wela êdî çû. Ê hakim gotê got Ûsif got çi? Got wellahî min tiştek ji te me nadibî divê terê pîrê bînî. Ev kî va firaqa dê dibê wela pîreka xwedî misritî min bûa va firaqa dê min. Got wellahî divine tu neçê pîrê newênî ez ê serê te jê kim. Ya Rabbî ya Îlahî firax bûn min çûn anîn ma zê çilokim got wela çê nabî divê tu pîrê bînî. Wela rabû gotê got zanê got çiye got ka ji mir 40 şelît top şehîd bêne û eyarekî bizna ji mir bêne û eşê we jê nebê. Wela tiştê gotinê jê re anî û pîrê û çû ser hê pîrê. Çê çê derî da derî da pîra me derket got te çi divê û na derî da got ew kî ya got ez im got tu kî yê got ez melkemot im hatime serê te rihê te bisînim tu melkemotî çilo tê rihê min tê nê got belê wela. Welay lê got got deya bû qurbana te mezê serkê xwe şiw nûka. Welay lê got de pîrê zê hêviya te heta serê xwe bişiw. Wela pîrê serê xwe şişt goya bû hê tu li vir î got a. Ê goya bû vam xilas kir. Ê got dor pîrî were. Wela ew eyar dê bê mane rast kir û kire nav eyar pêça û kire weka tabûtekê û ew şehîd ew pîrê avête nav milê xwe qenc dan û û meşî. Ha me dekê dimeşê dibê pîrê ez melkemûtim zêr hê te stênim. Bê tu melkemûtî dibê a. Wela dimeşî meşî heta giha nîzikê odê. Giha hakimê oda hakim wela çû rabû min carkê min zênê gûy oda gerhayê min re mir jê tê raşte wê tabûtê û nîvê wa didan. Gokê wî got here tê terewat kî ji ku karê pîrê wî got kî karê pîrê bênê. Got me zê çikê me sist kim wê wê hemka xwe got ne te derewat kî. Were devê tabûta xwe nê nîzk û şehîta xwe sist kir. Wala carekê meyzan got pîrî derket navê pîra sihara û xwe xwe zer kire wî xwe zer kire wî zer kirîn hemû serê hemka jê kir û danî wilo nîvkuştî kirin dayîne wî dê. Pîrê jî nîvçikî bû. Got Ûsê got çiya got zaniyê got yê got herdu birayê te şetqeherî û divî bûn got te bikujim û roja te nehat. Ez ê mirim. Haka dinya ez mirim. Miherkeke şîne nîvê serê min de ye. Derxa wê miherkê qenc nîvê destê xwe de kevka û bike devê wek qaysanê odê ku me nîfistandî kirine. Wê rabin û lê neke devê her du birayê xwe de. Her du birayê te xayîn bûn bîn ku te bikujin. Wele pîra me mir û wele serê xebitî ew miherka şîn derxist. Weke pîrê got, hemû destê xwe de kev kir û kire devê hemûka de. Û Xwedê hemû rih wa hat û nekire devê her du bira da. Hemka got birayê te mir de got birayê min kuştina min digerhan va va ji min re çêtir lê ket va min ew kuştin. Û bira mirin û çîroka min xilas û serê we hemka sax. Wey dest û dilê te sax bê. Çîroka te pir xweş bû. Heme piçekî hevê nêzîk bike. Hewl hinekî dex. Ev çîrokê berê hûn carna zarokê xwe re Ev çîrokê berê ji xwe gelekî hem mînak bû hem ser îxanetê û bira bû. Yanî ev çîrok dayika te ji te re got yan jî hineka ji we re got û hafiz. Xwedê wextê em sî cîranî hevdû bûn carê wekî mala Silmanî Seyîd nas dikê mala xalê min Seyîd hebûn dê mala cayê ew ê mala Reşîd û ew hebûn her kes serê malê keçik do bûn nev gihane hevdû Me ev çîrok min ji xwe ve hevdû re We dibere çi şixul dikir? Me pembûd vekir. Digotin pembûd vekir? Me pembûd vekir. Erê erê. Me pembûd vekir. Digot şit leyistin pembûd vekir? Her kê me şitê xwe hat qa pembûd dane me, me dikirine şit û me her kê li hemka bela dikir û me digot deyela. Her kes kî ê got digot û me şitê xwe jî dibere divekir. Belê. We zarokê xwe re jî ev çîrok got? A vê jî dihat me wextî min malê zarokê min digihane hevdû ê tiyê min dihatin. Hemû dikin digot ka jina min çîroka me bêje lê tu ê berî tu zanê bêjî. Bêje nava de dirûşim hal û çîrok ji wan re digotin. Oy destê te sax bê Rebbî. Rastî em jî hatin weka gundê Bilêc yanî me jî xwest em pirs kin. Çima navê vî gundî bû Bilêc? Ez zanim te got ez sîha me. Bas emrê we li vir yanî jiyan kirî hinekî. Ez sîha bûm ez berdêliya amê xwe bûm. Emrê min 15 salî bû ez hatime vê dî ez berdêlî bûm. Berdêliya amê xwe bûm. Vêca ez pêşî na malê de bûm, mala me li derê hana bû, nîvê gund de bû. Vêca rehmetiya min got hûn ê cê bin. Yê te jî got hûn ê cê bin, rabû em cê bûn, me hat mala xwe li vir çêkir. Em me xanî xwe anî vir, me li mala xwe li vir çêkir. Vêca ez û keçikê xwe û zamê xwe û kurkê xwe em li vê dê bûn. Heta vêca keçikê me mezin bûn, her kê ser risqê xwe çûn, kurkê me jî çûn. Vêca ez û Hecî tenê li vê dê mane. Meaşê me ji me re dişînin û em mala xwe dikin. Elhemdulillah. Ji xwe me got, me got gundê Bilêc yanî digo berê Bilêc. Berê amî min rehmetiya amî wana digo law pêşî malê me li Kavla bûn. Li wî alî çîn bû. Vêca piştî go go avê da vê dê û wê de çûn ev der gir bû. Yanî dibêjin bê zû ve ya. Berî 50 sal ye. A zû ve ye. Vêca go rabû me malê xwe ji wê dê bar kirin û hatin vê dê hatin vî rexî çêkirin. Vêca heta niha em dê nav Kavla. Em wî alî çim em dê nav kavla de ne. Nav kavla û piştre hatin bû bilêc. Êdî hatine vê dî û ev der bûne bû bilêc. Belê. Piraniyê vî gundî çend mal in ya dê? Çend mal in em heft malê malê gundiyan e û heft mal jî ê malê axê ne. Hema dê em dibiqên 15 mal in. Yanî eşîreke wele di eşîr Na na eşîr em wellahî. Eşîrê wê çend in? Navê eşîrê hema bêne bîra xwe. Navê eşîrê me mala Seîdê Hesen ew Kaskî ne. Erê. Ê me em Deywanî ne. Belê. Û dêjine mala Seîdê Hesen û mala Evselamê Hisên û wana dibê qey ew xwedî nizane ez zanim ew bavê wan seyîd in. Bêje eşîra wan e kasî mihacir in. Xwedî navekî wilo li wa ye em neçûne pey wan neketine û mala Ferhanî Hecî Fehmî jî ew dorikî ne. Ew dorikî ne. Yanî çar eşîr. A çar eşîr. Çar eşîr û. Bêjine a bê dorikî ne û ew kastikî ne û em deywanî ne. Belê ser çavên me be. Ser û çavên me. Kêfxweş bûm rastî jî hem tecrûbê xwe jî çîrokek ji te ji me temaşevana re got. Tu bixwazî di dawiyê de silavê xwe ji kîr bişiyênê. Silavê min ji kê re, silavê min şehîda hemika re û ê ku hesab dikin silavê me hemika ji wana re û Xwedî Teala wa re bê Xwedî Teala qeweta wan wa ragirê. Gelek spas. Ez jî kêfxweş bûm. Hem me tecrûbê xwe jî we girtin. Ser û çav nêşin û Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te. Tu bînê di nava xêr û xweşiyê de. Gelek spas. Merheba. Ehla û sehla ser çava. Çawa yî? Baş in sax bî rehme li dê û bavê te. Te jî Xwedê ji te razî bê. Em karin heme navê te nas bikin? Navê min Şêxa Mihemed e. Xwedê ser çavê min ser serê. Sax bî. Em hê jî bêhtir te nas bikin. Ya dê Şêxa ji ku wa? Ji kengî ve hatiye vî gundî? Ev dor pêncih pêncih salî dihatime. Oy emir dirêj bî înşallah. Em heme her re cem bûkaniya te. Û bûkaniya me ji kê em berdêlî bûn û Erê. û me li bi ser pira hemara me bi hevdû guhert û bûka me dane me û zanîm û ebal min kiribûn û ser dismala spî dabûne ser serê me. Lêla epriya kesk ve dismala spî bû. Erê. A. Û ebayê çox bûn û qutik bûn û û kiras û xiftan bûn û. Û ez anîm û zava birbûne serê ban û. Erê. A. Û û daweta me xweş bû, kemançe bû, dahol û zirne bû, xwarin bû, aîla me mezin bû, alem gelek bû. Erê. Erê wela. Tu çiqasî mehr kirî me? Te got berdêlî bûn em ser pira hmara A a me ser ser pira hmara me bi hevdû bedilan. Erê. A. Û em şixulê sê heyva çar heyva mehr kirî man. Me xwe me me xwe kar kir wa jî xwe kar kir û a. Xalê min her çiqasî dihate cem te, berî te bên. Xalê te berê berê li cem min bû. Erê. We hevdû dît yanî? A me hevdû dît û me hevdû nas kir, me qe hema Ehlê te ye? A a ehlê min e. Ne ehlê lez e me. Bes to ke dibê bavike çend bavik di neqeba me de ne. Em kastikî ne ew jî kastikî ne bes hê weke dibê min em di xwînê de ne. A a. Erê dibêjin bê bûk û zava heta hevdû mehr nekin çênabê hevdû bibînin. Li gorî erf û edetê me. Na na berê hatibûne gundê me û me hevdû nas dikir wa jî em nas dikirin berê me ehlê hevdû bûn û hatin ez xwestim û me jî hat ew xwest û Kêfa te jî hat? A kêfa me jî hat û kêfa wî jî hat û a got me hîç hev nekiriba me hevdû nedikir. Te got ebayê kesk wele serûka kesk? Dismala spî bû û ebayê min çoxê şîn bû. Çoxê şîn bû. Destema wî bû. Te ebayê xwe hilandiye? A a min ebayê xwe hilandiye. Yanî zikra te ye? A a zikra min e li cem min e. Erê wele. Û sebeta te hebû yan jî bîro bû? Na na bîro bûn û taxim bûn û hingî taxim kêm bûn kêm bûn. Erê. A a. Û û xweş bû daweta me xweş bû da hol û zir nebû. Erê. Dilan bûn pîrek tevde direqisîn vî wextî şî hê biloya bin ha Yanî berî 50 salî a a jin û mêr jî di nav hev de direqisîn. A a di nav hev de direqisîn a. Û şeva hinê çawa bû? Hinekî ji me re behsa hina xwe bike. Şeva hinê jî kê hina me çêkirin û destê me hine kirin û û weke dibê hewl hine çêkirin stirahan û li destê me kirin. Erê. A. Yanî zava gustîlka te anî ji te re? Na gustîlk wî çaxî nebûn wela. Nebûn gustîlk. Na gustîlk nebûn. Wî çaxî hevdû dîtin û me herdikirin û çûn hevdû diezimandin û Hemû tişt hebû lê ingilîzk nebûn hingî. Nebûn yanî. Nebûn wî çaxî nebûn. Te got em berdêlî bûn. A em berdêlî bûn. Yanî me li bave te cihazê te çêkir. Cihazê min zêrê mala bavê min çêkirin. Mala bavê çêkirin erê. Û berdêliya min jî mala bavê wê çêkirin weke hevdû. Ha. Tev de çûne cila û tev de cilê me jev bûn û kiras xiftanê me jev bûn û û ser sibîya me hebû, sibî rabûn xwarin çêkirin û ser sibî danîn û adetê wilo pîrek heme pîrekê gund lev dane hevdû, heme hatin rûniştîn û xwarin ji war anîn, xwarina xwe xwarên û berê cilkê xwe danîn lê ye wilo weke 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 sifrê weke wilo ke tiştekî wilo xweşik danîn lê weke Weke çarçefekê danîn, her yekî perê xwe danîn. Yanî ji dêla sehnika şekir be? A a a a a şekir jî me Cilik diraxistin û her keskî pere didanî. Pere avêtine ser cilikê. Belê. Adet wilo bû. Hingî sirsibiya te çiqas bû pere? Ê wela Her yekî çiqas didan? Her kê mesela hineka pênc wereqe dan, hineka du wereqe dan, hingî wilo bû du wereqê hingî bi qîmet bûn. Ê ku pênc danî be a wela gelek danî. Pênc wereqê hinganê bi hemberê pênc melyonên habû. Erê wela. Ji xwe te got em bi hespê anîn. Na wela em timbêla anîn. Te got ser pirên pev vedilan me jî got belkî bi hespê ya. Na. Yanî hingî hesp nebûn. A tirumbêl hebûn tirumbêl belkî tirumbêl vadira kêm bûn herkî belkî 20 tirumbêl me anîn heta me pev guhert. Ha. Erê wela. Daweta me xweş bû. Daweta we gelekî ser xêrê bê. We min neezimandin jî. Erê wala me we neezimandin hingî ne çaxê wî lo bû hingî her yekî xwe bi xwe weke dibê eşîr. Eşîr gelek bû. Bes te ev ji dûrî xwe xistiye. Eşîr eşîr gelek bû nêvî hatine daweta me. Eşîra me nêvî hatine daweta me. Erê wextê bi hev dûre bû hûn çûne wir. Leva kirin keçik leva kirin got nêvî wê çine wir û nêvî ê ne vir. Belê. Yanî te û berdêliya xwe we daweta hev dû nedît. Ser Na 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 me hevdû nedît heta me hatine malî bava. Erê. Me hevdû dît û me silav kira hev û anî. Niha di nerîna te de dawetê hingî û ê niha çiqasî ferqayê jê heye? Gelekî, gelekî ferq hebû. Fihêtî hebû, kiras û xiftan û nav keçeke va keçika kiras û xiftan xwe dikirin û pirê xwe xwe dane serê xwe ji cuhtkê el behniyê qundirê hat ketin ji pişt ve pê çavkê kes girê dan. A gelekî xweş bû. Niha û xwe paqirût û çengirût dikin xwe tazî dikin û çine nadiya. Car dî keçikê me ne ma. A dîsa ê me ne, dîsa ê me ne lê ne weke adetê me bûn. Adetê me Adetê me xweştir bûn, minasibtir bûn û minasib bûn. Wekî tirên her li vî gundê weke gundê Bilêc. Te dî em çûne cihekî ku kes bi ser me de nayê û em tenê di vê malê de jiyan dikin dayika me. Yanî me xwest em ji te jî pirs kin. Yanî tu û xalê min tenê di vê malê de ne? Em her du di vê malê de ne belê wela. Çûn û hatina bi ser we de çawa ye? Çûn û hatina me heye wela. Elhemdulillah yanî ha yanî deh ro 15 ro çênabin. Mehvanê me tên û ezdî me ne û çûn û hatine û odeya û mehvanê me çin û tên û cîranê me têne cem me û em çine cem cîranê xwe û û yanî weke dibê çika me heye di gund de. Erê wala hevalê me hene di gund de hemû weke dibê kêfxweşiya me heye bi hev dû re. Ji xwe sê deq jîlaniya te ne? Aa em sê deq jîlaniya Ev hêt keçik bûyî inca çima û mayikê dûrî xwe diket? Erê erê ez keçik bûm ev ev deq min li aniya xwe kirin. Wela min bê diya xwe û bavê xwe min li aniya xwe kirin. Dibêjin bê dayikê min bavê me dixeyîdîn. Yê te jî xeyîdî? Erê wela xeyîdîn. Diya min du roja raşta darekî pey min ket got te çima deq li xwe kirine. Diya min ne li malê bû konekî erebe hatibû pezdê xwe anîbûne ca gundê mala bavê min. Keçikeke wê hebû vê digot şîrê keçika. Hêdîka ez çûm û jinkê got wala yê diya te xeyîdê, diya min ne li malê bû, yê diya te xeyîdê, wê li texê. Min got ebeden ez bin vî konî re em ew qa kevir û mevir dane hevdu min tavêtine jinkê min digot tê şêr dê min ya qîma min nayê. Û hêdîka şêr da min got û ev duwê duwê ê çirayê me kire nav de û min li xwe kir, min ev deqil xwe kirin. Diya min hat got tu bûa û te xwe deqandiye. Erê wala. Wala xweş Ne bi kêfayê bû. Wa ser destê te jî hene jixwe. Ne bi kêfayê bû, ne bi kêfayê bû deq. Û diya min deqandî bû vê cem. Digot çima te xwe deqandiya? A diya min ha li vir bûn û li vir bûn. Belê ê wê heyvok bûn. A a heyvok bûn li vir bûn a. Belê. Diya min spehî bû gelekî. Ço rehmetê. Erê. Rehmeta Xwedê. Ew deq lê dihatin erê wala. Belê em jî kêfxweş bûn. Erê wala. 50 salî heta îro jî te daweta xwe jî anî ser ziman, em jî kêfxweş bûn. Em dibêjin Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te û xalê me. Wey sax bî rehmet dê kêfxweşî emrê xwe me jî derbas bikin. Ehlen û sehla gelekî bi xêr û silamet. Sax bê Rebbî. Tu bixwazî dawiyê de silavê xwe ji kîr bişênê. Silavê xwe zarokê xwe re dişênim, ji ehlê xwe re dişênim, zarokê birayê xwe re dişênim û ê Kurdistanê û ê Elmanya û ê Swêsra. Ez ji hemka re dişînim. Erê Ser sera û ser çava. Û kes li vir nemaye. Ez dixwe ke xwe tenê li vir mane. Silavê me jî ji we re hene. Erê wela. Ehl û sehla. Kêfxweş bûn. Wey tu sax bî Rebbî. Ehl û sehla hûn gelekî bi xêr û silamet. Yadê merheba. Ehla û sehla ser çava. Sax bîn, em baş în. Hûn çilo ne? Hemdullah Xwedê ji te razî be. Karina min navê te nas bikin yanî. Navê Wîdad e. Wey ser çavê min ser serê. Sax bî Xwedê ji te razî Em karina hê jî bêhtir te nas bikin yadê Wîdad ji ku derê ya? Li ku derê hatiye dinyayê, li ku mezin bûa? Li Sîha me, em ji Sîha ne. Belê. Keça Sebriyê Mihemedê, Mihemedê Ehmed û Sîha me. Ser serê. Û el el nav mala bavê min gundî li nav ereba bû el wê dê dayik bûma. Û taliya wê min hat min dîsan vegerihane sîha min li wê derê mezin bûn. Û bi xwedê em û em û diya xwe bûn em ji xwe re cana xwe zaroktiya me em çûne nav zaroka em ji xwe re dileyîstin bi herka bi çav girtînkê mizawl û ev rêstikê berê. Û em pêşe ji xwe bûn Xwedê heyata me gelkî xweş bû. Ev deqê min jî kê nav ereba bûn vê cekeçikê ereba dihatin xwe dikirin me jî bi dizî bavê min men'a me dikir lê hema me jî bi dizî bi destê xwe dikirin. Hêja digot law pîs in kêr nayên me jî me digot em lê nakin. Erê bi Xwedê. Yanî te behsa leyistikê xwe kir. Leyistikê we yî berê. Û li miherka dileyistin. Û li çavgirtingê dileyistin. Û li veqa tişta dileyistin. Û bi şev dileyistin, bi ro dileyistin. Te dîn hego zarok diçin derdikevine derve. Dayikê ya bêorno xwe lewita. Êvara ew çav girtînikê êvara dileyîst nivê cemenewîrî bû digor wê diya û bavê min digor ne derek virê tu pişkê we vedin reşa şeva bes birox da û zarok marok digihan hevdu ji xwe re miherka dileyîstin pay hevdu diketin go giro pazakê za çav leyîstikê halo bin ê bi zarokî bûn û eva tişkî dî me çî dî hebû. Erê wele. Ya dê zarokê we jî wextê ketine wî emrê we de. Wexta tu li biçûçik û li miherka û êvara hûn hoqê bi çav girtîngê dileyistin. Zarokê me jî çûne êm ku elhemdulillah kurik bûn. Çûne goka. Çûne gokê ji xwe dileyistin heta za çi çaxê heft heştê şevê vî qasî ve dileyistin bi gokê û Ev te dî hingî gund de vebûn ev de tişi xort bûn te dimeyzand maşallah ji Xwedê re her malekî sê çar xort tê de. Wê ji xwe dileyîstin bi goka û dihatin çûne vêce piştî dihatin wî xwe şûn û wê de çaxê derzdê xwe beyşne derza çaxê dewra beyşne dewrê xwe xwên wê xwendina xwe kin û û ev. Yanî ew lîstikê te yî berê Te ji wan re digot lîstikê me we ne dişibihane hevdu. Carna me ji wan re çîrok digotî, me digot law ha halo bû vê ca ne ne gelekî. Yanî Piştî ev televîzyon derketin me Lîstikê te yê biçûçkayî ji wan re bû çîrok. A keçikê me jî keçikê min di keçikê me hebûn elhemdulillah. Vê ca ew jî kê ji xwe re got ew jî çû miherka dileyîstin weka vê hevalkê diha re vê dêle dikin hevdu ji xwe re miherka dileyîstin. Du saet sê saeta wî vegerhêne malê. Yanî qesda me wexta dayik bi çûçkayî dileyîzin. Erê dibêjine diyê xwe dibêje zarokê xwe la wela me jî em jî ji xwe dileyîstîn û em jî wilo bûn me jî dawa tişta dikir û em jî te dî bi diyê xwe re wilo bûn. Vê ca ê ew jî zarokê me jî weka me bûn wexta em giha bûn ew jî wilo wilo heyata wa jî wilo bi wa re çêbû. Ê te behsa deqa jî kir. Emrê va deqa çiqas li ser destê te? Bi rastî jî destê te hemî weke heyvokan e ser destê te. Xwedêya dê zanê me ez kuza hêm bi zaroktiya xwe lê kirine. Ev çûçik bûn hem heme tê bîra min ev na lê ev na ha ev na. Xwedê vê ev na nayêne bîra min. Zû de ewa wecihê min tenê tê bîra min keça xalê min lê kir. Em çûne mala xalê min got hema zarokê wa hemû li wa bûn got ka min jî got. Vê cebehê min ji deqa aciz bû me newêrî bûm lê kin. Erê bi xwedê. Wexta tu deqan û tu hatî ya bo dey nekire te. Belê. Got ev çi ye wî dat ev çi ye law. Vêce got me çav li bavê min dikir me destê xwe ha ha li wê dikir. Vêce digora ew te tiştek kiriye te çi ye ka mêzînim got bi xwedê yek ewl û deqek ewl ku biçûçik hema hevalê me hemkar xwe kir. Got ew wilo xem nakê lê welleh hûn dever nexwayî dîkin. Pîs in bêmrês in kêfa min ji we re nayê. Ya te tu çûyî medresê? Na bi xwedê ez neçûme medresê. Ez ji binî neçûme medresê. Za gundê me min nav ereba bûn bavê min medrese lê nebû. Bi ce birayê min û ew nakê çûne gundê di rex me de dixwendin bavê min nedişt got here ka çika ez nahêlim here. Yanî karê çolê jî tu neçûwa? Na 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 ê mal Na na çola me hemî em ne. Ji xwe em hatin ser kursî devê derî rûniştî bû. Erê bi Xwedê. Civatê te, civatê we yî dema berê wê îro. Yanî guhertin çê bû bi te re. Tu dibêjî em neçûne karê çolê û em li malê. Wallah berê me civatê me yî berê em em mala me ava bû em çûn û hatin bû pê şeş xuh bûn pê sê çar pênc bira bûn mala me vala nedibû sibî heta êvarî mêvan bûn û çûn û hatin bû xweş bû. Sîha çiqa sîha xweş e. Em li wê dirê bûn û te dî diya min jî ji wê dirê bû stîha bû. Em bavê min stîha bû. Em vegerihane cihê xwe yê berê. Wellah berê xweş bû niha ne xweş e. Hemû li wek aciz a wek tenê ya. Erê. Yanî cîranê te li vê derê dibêje Cîranê me. Cîran caran li ber dîwara dirûn. Erê cîranê me welleh cîranê me çûn hemî çûn. Bela bûn hinek çûne Qamişlo ji Qamişlo dewlet daketin zarokê wan û hinek çûne Kurdistanê û ji me pê ve em neman. Em jî mana vê heçî xort çûn û keçik jî me dan û ez û bavê zaroka mane. Amey civata çi gerêne? Welleh ti kes civat nîne. Her kes kî di xitiyar in di va xaniya de ne. Civata wa çi? Ew jî xêr û beraket in. Erê welleh eva. Ya dê kêfxweş bûm rastî. Hem binerînê te û hem jî. Ser çavê me. Heka me tişkî xweşik ştexilî bûne min. Gelekî xweşik bû bi rastî jî. Tu xweşikî gotinê te jî Xwedê ji te razî bê. Bi Xwedê. Dawiyê de silavê xwe ji Xwedê min silavê xwe em ji cemiyeyê dinyayê re dişênê ji ehlê xwe re, zarokê me yê derve re, ê zarokê ehlê me, dayikê şehîda re, ehlê we re, ê me re. Em ji hemû kesî re dişênin. Em jî kêfxweş bûn. Erê wala ez jî bi kêfxweş bûm Xwedê Teala ji te razî bê û rehmet dê û bavê we û saeta we xweş vê xidmetê dikin. Ser çavê min hatin ehla û sehla. Belê temaşevanê hêja û delal me hevdîtinê xwe îro jî bi mêvanê xwe re bi dawî kirin lê em dibêjin temaşevanê xwe cardî gera me wê li her gundî berdewam e li benda me bin heta heftiyeke dî niha jî bi xatirê xwe.